Silav Xweda wê xweştevî ev em û hîn û waneyeka dî ji wanê di pula 12 zanistî evroke Xwedê hez ke di babetê me li ser terîbûn û stûnbûna du rastehêlan e. Li vêrê em bi we bi deynên Yasîn kengî du rastehêl dê terî bin û kengî du rastehêl dê stûn bin. Vêrê du rastehêlê ne stûnî Dê terî bin heke û bi tenê heke larê di heduka it yeksan bin. Anku larê yekê yeksan bî tip larê duwê. Her du pêk ve biçin. Her wisa em bên kengî dê du rastehêl stûn bin. Du rastehêl me got dê li serek stûn bin. Heke û bi tenê heke encamê lêkdana larê di wan yeksan bîtin bi salib êkê. Em bîne ser hindek nimûna li ser vî babetî. Her babetekî nimûnekî dê ser şîkar kê û her wisa nimûnekî bo hewe hêlîn ke erkê mal tu li dev xwe şîkar kê ka dê çawa şîkar kê. Li vêrî nimûna yekê. Çi daye me? Nimûna yekê dibêjte me hawkêşeya rastehêlekê binivîse heket xala du salib êk ra borîtin û terî bît bo hawkêşeya bo anku bo rastehêlê du êk jê biçin sê wa yeksan e pênc. Anku di kîş xalê ra du bi salib êk ra diborît û ya terî be bo rastehêla du êk jê biçin sê wa Yeksane pênc. Eve sihbeta vê ya terîb e. Eve heker ya terîb bîtin. Vêrê em bîn şîkara vê bîn ne derê. Em pêtivî pilariyê ne. Li vêrê larê vê rastehêlê dî bîte çi? Larê rastehêlê, larê rastehêlê. Yeksan e. Salib hawkolkê x em dijîn. Salib hawkolkê x'ê li ser hawkolkê y. Li vêrê larê vê rastehêla hanê dê çi derkevîtin? Salib hawkolkê x'ê çend e? Du e. Dabeşî hawkolkê sê çend e? Salib sê. İşaret ve em deynîn. Salib sê dê danîne vêrê. Kewate dê larê me yê vê rastehêlê çend derkevîtin dê bîte du li ser sê. Çinkiyê terî be larê vê dê yeksan bîte bi larê evê xala henê kewate dê bi me hawkêşeyek derkevîtin. Dê bêjîn y jê bi çin y ya êkê yeksan e larî X jê biçin X erkê. Kewate Y jê biçin Y ya me çende salib êk e digel vê saliba henê dê bîte muceb êk yeksan e. Pilarê min du li ser sê ye و X jê biçin du. Pisyarê gotiye me li ser şêwê giştî hawkêşiya rastehêlê binivîse. Ji ber hindê em dên keyne ser şêwê giştî yekem dikêne ser şêwê giştî em dê vê lêkdanî van herduka keyn û dê vê jî lêkdanî van keyn. Sê lêkdanî way dê bîte sê way komkirinî sê yeksan e. Du x du lêkdanî salib du dê bîte salib çar. Evan heduka beyne vî rexî yeksan kênim sifrê da bîte li ser şêweyê giştî. Li vêrê hawkêşa me dê bîte du x Evê sê y beyne rexî dî dê bîte salib sê y ev salib çare her di wekî xwe te xar evê sê jî beyne rexî dî bîte salib sê y yeksan e bi sifrê. Kewate li dîma yekî hawkêşa min dî bîte du x Jê biçin sê y, jê biçin heft y yeksan e. Ev sifir ev e hawkêşeya rastehêlê bû ku di vê xalê re çû û ya terî bû bo rastehêla dî. Nimûna duwê dibêjte me li ser şêweyê giştî hawkêşeya rastehêl di xala êk bi salib sê re diborît û terî bîtin bo rastehêla x komkirinî pênc y yeksan e bi salib êk. Eva henê bo te wek erkê mal. Nimûna dîvda em bîn eger larê rastehêlê stûnî bîtin. Nimûne em bê li ser wî bişte me. Li ser şewê giştî hawkêşiya rastehêlê di xala du bi ser li pêk ra borît û stûn bîtin vê carê li ser rastehêla x komkirinî pênc wa yeksan e bi ser li pêk. Ya berî terî bû ev yan stûn e. Li vêrê nimûna me ya siyem bêjin ya duwê me kire erkê mal ya siyê bîşte me hawkêşiya rastehêl idxala du salib îk ra borît û vê carê stûn bît. Stûn bît li ser rastehêla x komkirinî 5 y yeksan e bi salib êk. Rastehêla me X komkirinî 5 y yeksan e bi salib êk. Taban em bîn larê rastehêla stûnî bîn nederê em eger larê stûn bîtin dê bîte çi? Hawkolkê y li ser hawkolkê x'ê. Li vêrê em dê ên larê wê în neder dibêjin m ya stûnî yeksan e. Hawkolkê yê çend e? 5 e. Dabeşî hawkolkê x'ê çend çi li vêrê ye? Êk e. Kewate 5 li ser. An ku larê vê çend derket? 5 derket. Em bên Larê vê rastehêlê digel vê xalê dê hawkêşeya rastehêlê bo me derkevît. Dê larê stûn digel vê xalê keyne hawkêşeya rastehêlê de wayî jê biçin wa êkê yeksane bi larê x jê biçin x ya êkê. Li vêrê wayî jê biçin waya me çend e salipêk e digel vê salibahinê dê bîte mûçepêk. Yeksane bi larê me 5 e. X jê biçin X'a yekî du e. Vîrê pêncê lêkdanî bibikîn ev dî wekî xwe de xarwayî komkirinê ki yeksan e biçe 5x jê biçin de. Evan heduka beyna rexê dî dê bo me bîte çê 5x dî wekî xwe de xarê jê biçin y jê biçin deh wekî xwe êkê beyna rexê dî bite salipêk we yeksan e bi sifir. Li vêrê hawkêşa min çi derket bo 5x jê biçin y salib 10 û salib pêk dî bide salib 11 û we yeksan e bi sifirê. Ev e bo min çi derket li vêrê? Hawkêşeya ewê rastehêla idxala du bi salib êk raborît û stûn bît li ser rastehêla x komkinî 5 y yeksan e bi salib êk. Em bîne hindek rahênana gelê qutabiya ji rahênanê kertê duê ji beşê yekî du êk li vêrê rahênan ya çilê heta 43 dibêjte me hawkêşiya rastehêlê idxala pêday radborît û terî bît bo rastehêla pêday bo me bîne der. Li vêrê rahênana 43 ne wekî rahênanê dî ev dî ya çilê çiloyekê çilo duê her wekî wan ew me şîkar kirîn ew bo te şîkar ke bes eva 43 çi dibêjte me dibêjte me rahênana 43 hawkêşeya rastehêlê idxala salib êk bi sifir radborît û yê gotî terî bîtin bo çi? Bo rastehêla wa yeksan e bi salib sê. Li vêrê di vê xalê radborît û terî bît bo rastehêla wa yeksan e bi salib sê. Li vêrê heker em bên sehkeyne larê rastehêlekê wa yeksan bîtin bi jimare, li vêrê larê vê çend e? Larê vê yeksan e bi sifirê. Kewate eger lar yeksan bîte bi sifir an ku hawkêşeya wê rastehêlê dê bîte wa yeksan e bi jimare. Di wa yeksan e bi jimare. Kewate hawkêşeya rastehêlê di vê xalê re diborît û terî bît bo vê dê bîte wa yeksan e bi çendê? Bi sifir. Ev e dê bîte hawkêşeya ev ê rastehêla di vê xalê re diborît û terî bît bo rastehêla wa yeksan e bi salib sê ji ber ku larê vê sifir e. Her wisa rahênana 47ê bêjte me hawkêşeya rastehêlê binivîse heke di xala salib êk bi sifir re borît û vê carê ya stûn bît li ser rastehêla wa yeksan e bi salib sê. Li vêrê ya 47ê. 47. Li vêrê her hawkêşeya rastehêlê binivîse di xala salib êk bi sifir re diborît bes ya çawa bîtin ya stûn bîtin. Li ser rastehêla wa yeksan e bi salib sê. Li vêrê eger ya stûn bîtin. Dê lariyê pênase nekirî bîtin. Êden dibêjin larî li wêrê çawa ye? Yeksan e pênase nekiriye. Anku hawkêşa me dibîte çi? Dibîte x yeksan e bi jimare. X yeksan e bi k. Kewate hawkêşeya wê rastehêla di vê xala hene radiborît û ya stûn bît li ser Rastehêla we yeksan e bi salib sê. Dê larê wê pênase nekirî bît anku dê hawkêşan bîte x yeksan e bi jimare li vêrê x yeksan e bi çendê? Salib êkê ev e dê bîte hawkêşa rastehêlê. Du têbînî li vêrê heke pisyarê xalekê bi tenê de û got terîbe digel tewerê sê hawkêşe dibîte y yeksan e bi jimare çunkî larî li vêrê sifir e. Her wisa têbîniya duwê eke pisyarê xalekê bi tenê de û got terîbe digel tewerê y hingî dê hawkêşa me ya rastehêlê bîte x yeksan e bi jimare çunkî larî wê yê pênase nekiriye. Em bêne ser her êk ji vana nimûnekê li ser wergirîn. Nimûna êkî dibêjte me hawkêşeya rastehêlekê binivîse ku di xala salib êkî bi sê re borîtin û ya terî bît bû tewerê x'ê. Hawkêşey nimûna êkî dibêjte me hawkêşeya rastehêlekê binivîse heke di xala Salib êkî bi sê re borîtin. Û ya çawa bîtin? Ya terî bît bo tewerê eksê. Eksê. Hawkêşa rasteyê li divê xalê rabûnî. Salib êkî bi sê Û ya terî bît bo tewerê eksê. Madem ya terî be hawkêşa min bo tewerê eksê. Li vêrê me got dê hawkêşa me bîte y yeksan e bi jimare. Y yeksan e bi jimare anku dê bîte y yeksan e k anku y çend e li vêrê? Sê ye. Eger em bên Ji vêrê hawkêşeyekê rastehêlekê çêkin ya terî bît bû tewerê eksê eve dê bîte terîb yan eve dê bîte terîb eve dê bîte terîb çunkî eger min hebît wa yeksan e bi sê li vêrê êk eve du eva henê sê eva henê tewerê eksê ye eve tewerê wa ye kewet eger wa yeksan bît bi jimare ev rastehêla henê dê ya çawa bît dê ya terîb bît digel tewerê eksê kewete wa yeksan e bi sê Ev hanê sê ye dê bîte avkêşeyeka terîb. Her wisa nimûna dîv de em çêkin ya duwê dibêjte me. Hawkêşeyekê bo rastehêlêt xala pênc bi dora borît û ya terî bît li ser tewerê waye. Xala vê carê xala pênc bi dua da me. Û te, terîb bû tewerê way. Vê carê ev ya giring e. Ter, bû tewerê way ev ya giring e. Em zanîn kewate eger gotiya terî be digel tewerê way hingê dê hawkêşan bîte x yeksan ev jimare. Kewate x yeksan e bi çend li vêrê? Pênc e. Îden dî bite x yeksan e. Pênc ev e dî bite hawkêşeya rastehêlê di vê xalê re borît û ya terîb bît bû tewerê wayê. Ger em bên wênekê biçîkê wisa basît bû çêkeyn li vêrê me ya hey li vêrê ev hanê tewerê x'ê ye ev hanê tewerê y ye. Hawkêşeyekê di vê xalê re borît. Bihayê eksê çend e? Êk, du, sê, çar, pênc bi du. Ev e êk bi du. Ha di vê xalê re diborît. Û ya terî bîtin bo tewerê way. Ka tewerê way? Ev e tewerê way. Kîş çawa dê ya terî bît wisa yan vî şêwey? Ev e dê ya stûn bît anku eva hene dê hawkêşeyeka terî bîtin bo Tewerê way. Li vêrê eger em bêne rahênana 37 û 38 û 39 rahênana 37 dikeyne têbînî bo rahênana 38 û 39. Rahênana 37 heker pisyarê her du ê ku dubirînê stûnî û asûyî dabane me. A bi 0 û 0 B li vêrê me hebîtin A bi 0 û ya dî 0 B. Anku digel tewerê stûnî em bijîn x yeksan 0 digel tewerê asûyî y yeksan e ev 0. Li vêrê hawkêşa me ya rastehêlê dê bîte çi? Hawkêşe dê bîte x li ser a Komkirinî y li ser b we yeksan e bi êkê. Ev e dêbîte hawkêşa me heke hedu êko debarîn da. Bi şertekî ev hedukê yeksan nebe bi sifir. Anku a ne yeksan bîte bi sifir û b jî ne yeksan bîte bi çendê? Bi sifirê. Em bêne raynana 38ê. Yê gotî hawkêşiya rastehêlê di van her du xalê te ra borîtin, xala du bi sifir û sifir bi sê ra borî di me binivîse. Ya 38ê ya da me hawkêşiya rastehêlê di xala du bi sifir û sifir bi sê ra borî di binivîse. Vêrî hawkêşiya vê me gotî heker her du êko di birîn da bin yê stûnî û asûyî. Em dê bêjin hawkêşa me x li ser a komkirinî y li ser b yeksan e êkê. Li vêrê dê bêjin x li ser a. A ya min çend e li vêrê? Ev a ye. Û ev anî jî b ye. Li vêrê x li ser du komkirinî y li ser çendê? Li ser sê. Hawkêşa min dê bîte y yeksan x li ser du komî y li ser sê yeksan e bi êkî ev e hawkêşeya rastehêlê. Her wisa rahênana sîhonehê ya sîhonehê heman babete wekî wê ye du xal evê jî kê dayne me. Xala êkê salib du ser sêya da me. Salib du li ser sê bi sifra da me. Û xala duwê sifra bi salib duwa da me. Hawkêşeya rastehêlê di van her du xala ra borît, her du yê ku dobirînê dayne me dê bîte x li ser a komkirinî y li ser b we yeksan e bi êkê. Em bêjin x li ser a Anku eksa min çend e li vêrê? Efwan eya min salib du ser sê dibite eks li ser salib du li ser sê. Komkirinî. Y li ser b b çend e? Salib du e. Dibite y li ser salib du و yeksan e bi êkê. Eger em bên vêrê timam keyn deho kêşa min çi lêtin meqlûbê vê wergirîn berovajî keyn dibite salib Sê li ser du x ev hanê lêkdanî vê bikeyn dê bite salib y li ser duwê ve encam dê yeksan bi çend derkevîtin ev êkê. Eger me divêt piçeka dê tertîp keyn evê xweş evê duwa jêrey xilas keyn Dê hemiyê lêkdanî hawkêşa xwe lêkdanî eve jî salib e eve jî salib dê lêkdanî salib di wekê kê. Dê hawkêşa min bîte çê? Salib lêkdanî salib dê bîte muceb sê x du dê digel duwê kurd bîtin. Ev saliba lêkdanî vê salibê dê bîte muceb du digel duwê çû y we yeksan e bi çendê salib du lêkdanî Ev ê êkê jî bikeyn dê bide çend? Dê bide salib du. Ev e dê hawkêşa me bi vî şêwey bo min derkevît. Her wisa li vêrê ez nimûnekê bideme te wek erk, erkê mal bi xwe li mal helkê. Nimûne dişte me hawkêşeya rastehêlê di her du xalên êk li ser pênc bi sifir û sifir bi êk ra dibûrît binivîse. Silav Xweda bê xweştivî em bêne ser timamkirina wana xwe ya ewro ke ew jî me bi nîvî kiribû û ji ber dengê texta quşka roja bîstî heyvê em neşayên timam bikin ewro ke Xweda hez ke dê rahênana bo we bêjin û dersa xwe timam bikin. Li vêrê rahênanek bêjte me hawkêşeya rastehêlê binivêse ew et her du xalên du bi sifir û sifir bi bîra diborîtin. Paşîngê dibêjte me bihayê bî bo min hejmar bike heger ew rastehêla eslûn bît digel rastehêla x jê biçin du y komê yekê eksan e ev sifir. Il vêrê hawkêşeya rastehêlê di van her du xalê tenê re du bi sifir û sifir bi bî re diborît. Hawkêşiya arasteyê lê di van her du xala re diborît. Me gotibû heger pirsiyarê her du êk û du birîn dabine me, êk û du birînê stûnî û asûyî hawkêşiya rastehêlê bîde x li ser ey komkirinî y li ser b yeksan e bi êkê. Kewate li vêrê dê bîde x li ser duê komkirinî y li ser b We yeksane pêk. Me got ev hawkêşe ew hawkêşa rastehêlê ye di van her du xalê tenê re diborît. Em bêne pişkadiya pisyarê lê çi gotiye me? Bihayê bî çend e eger ev rastehêla derketî ya stûn bît digel rastehêla x jê biçin du y komê yek yeksane bi sifir. Li vêrê heta du rastehêl stûn bin digelek Pêdiviyê encamê lêkdana larê hedukan yeksan bî tu bi sali pêk. Li vêrê em bên larê vê ewil bîne derê paşê em çîne rasta hêla dî da larê wê jî bîne derê û herduka lêkdan kên û yeksan kên bi sali pêk. Li vêrê ez dêm ev vê rasta hêla henê hemiyê berê ez lêkdanî bî bikem ez dê bi xwe evê be me rexê dî vê parça henê. Dî bîte wayl ser bî. Yeksan e salib êk li ser du x komkirinî êk. Eve me bire rexê dî êk li ser du x e dî bite salib êk ser du x komkirinî êk. Paşî evê hemiyê lêkdanî bî yekê bikeyn. Eger me lêkdanî bî kir ev pisyare henê dê way mîn te bitinê. Yeksan e. Salib êk li ser du dîbîte salib bî li ser du. X و êka me jî dîbîte komkirinî bî. Bî lêkdan yek dîbîte bî. Ev e bû hawkêşeyek li ser şêwê larî û êk û du birîna stûnî kewate li vêrê eva henê y yeksan e bi m x komkirinî bîye. Larê vê bo min çi derket? Îden larê êkê em şên bêjîn yeksan e bi salib bî li ser du derket. Ev e larî. Larê êkê bo min derket salibî ser du. Em bîn he larê rast hêla dijî bîn ne derê x cê biçin duayê komê yekê eksan ab safar û her duka lêkdan bikin. Êden rast hêla dî da me x jê biçin du y komkirinî êk yeksan ab sifrê. Li vêrî Larê evê rastehêla henê anku larê duê em şên bêjîn î bo rastehêlê bîte eksane bi salib hawkolkê eksê li ser hawkolkê wayê ser hawkolkê wayê. Îden em navê vê bikêne larê duê yeksane bi çend? Salib hawkolkê eksê. Hawkolkê eksê li verî çend e? Êk e. Îden dî bite salib êk. Û ser hawkolkê wayê çend e? Salib du e. Îşaret ve nîşane ve vê dibînîn. Îden larê duê bo min çi çi derket? Yeksane bi êk li ser du. Salib da beşê salibî dî bite muceb. Îden larê duê bo min êk li ser du derket. Me got heta du rastehêl stûn bin gelek ev e larê duê me got. Heta du rastehêl stûn bin dubare divêt encamê lêkdana larê heduka yeksan bît salibê. Kewate elvêrê larê êkê lêkdanî larê duê yeksan e bi salibêk. Larê êkê bo me çi derket bû? Salib bîl ser du em dê nivîsîn. Yê êkê salib bî li ser du. Lêkdanê. Larê duê çend derketiye? Êkî li ser du. Ev e larê duê. Êkî li ser du û yeksan e bi salib êk. Eva lêkdan keyn jêrê tuwana dê û serî jî lêkdan keyn. Salib bî lêkdanê êk dê bîte salib bî. Du lêkdanê du jî dê bîte çar û yeksan e bi salib êk. Eger me eve hemî lêkdanî sali pkk kir, dîbîte bîl ser çarê yeksan e bi êk. Jêrê vê êk e. Lêkdana tîreyî eve lêkdanî vê, eva diçi lêkdanî ya dî. Dê bo me bihayê bî çend derkevît? Bihayê bî jî çar derket bû. Ku ev e pirsiyareka giring e û li wîzarî jî dubare dibîte ve. Em bêne ser rahênana 61 û 62 eke deste wajeya dirist e hoyê wê bêje û eke ne wa dirist e bi dije nimûneke bi ser mîne. Rahênana 61 Her du rastahêl AX komkirinî BY yeksan e bi C1 û BX jê biçin AY yeksan e bi C2 stûn in heger A ne yeksan bi sifir û B ne yeksan bi sifir. Berî nûke me gotibû lewrê rastahêlê bîte salib hawkolkê X'ê ser hawkolkê Y'ê. Li vêrê lewrê rastahêla Êkê AX komkirinî BY yeksan e bi C1 Dîbîte êm wen yeksan e bi salib ey li ser bî. Her wisa larê rastehêla duê bî x cê biçin ey y yeksan e bi sî tu êm tu dîbîte salib bî ser salib ey anku bî li ser ey. Eger em bîn evan her du larî êm wen û êm tu lêkdan keyn dîbîte yeksan e bi salib ey ser bî lêkdanî bî li ser ey. Eger em vana digelek kurd keyn encamê wana larêkê lêkdaniyê duê dîbite salipê kewate ev her du rastehêle digelek stûn in. Pisyara 62 bişte me çêdibît du rastehêl larêt wana dmûceb bin û digel êk û du stûn bin bersiv neya dirist e. Çunkî me got bû heta du rastehêl stûn bin divêt encamê lêkdana larêt wan yeksan bît bi salipêk. Pisyara dîv de bişte me bihayê êmê bîne derê heker ev sê rast ev sê xale bikevne ser êk rastheyl. Madem bikevne ser êk rastheyl ka de larê tu hat yeksanin. Li vêrê heta em bihayê êmê bîne derê pisyarê bihayê êmê ji me divit. Pêdivî em larê navbera van xale de bîne derê û larê wana yeksan keyn heta em şîn bihayê êmê hejmar bikeyn. Vêrê em bîn di navbera van her du xale de Lariyê bîne derê û di navbera van hedoka ji da bi xwe lariyê bîne der em keyfa xwe ne me divê di van hedoka de dîne derê da bi me larî bi derkevin û yeksan kên û bihayê em ê pê bîne ji derve. Li vêrê em bîne larê yekê. M1 Yeksan e. Delta y ser delta x in ku y ya duwê jê biçin y yek li ser x a duwê jê biçin x a yek ye. Li vêrê bijin y ya duwê jê biçin y yekê sifir jê biçin salib sê li ser x a duwê jê biçin x a yekê li ser du jê biçin sifir. Kewate li vêrê em bijin m1 yeksan e bi çi derket? Mûceb sê li ser duê îden sê li ser du derket. Ev e larê yekî bû. Ema larê duê em bên bîne dert nav bera van heduka de. M tu yeksan e. Sifir jê biçin êk li ser du jê biçin M. We yeksan e salib êk li ser du jê biçin êm. Heta em bihayê êm mê bîne derê pê diviye larê di van hedoka yeksan ken çunkî dikevine ser êk rastehêl. Bêjin êm wan yeksan e bi êm tu. Êm wan yeksan e bi êm tu. Li vêrê larê êkê sê ser du e. Yeksan e. Pilarê duwê salib êk li ser du jê biçin êm e. Li vêrê lêkdana tîreyî bi xwe çêkeyn. Evana em li vêrê timam keyn pisyara xwe. Li vêrê salib êk lêkdanî du eva henê dê bîte salib du. Yeksan e. Sê lêkdanî du jê biçin êm. Sê lêkdanî du jê biçin êm. Ev ê sê daxilî nav kewanê bikeyn dê bo me çi derkevî dî bide sê efwan salib du yeksane bi sê lêkdanî du şeş sê lêkdanî salib êm jî dî bide salib sê êm. Eger em salib sê êmê bîn nevî rexî dî bide mûceb sê êm û eger me salib du birevî rexî dî bide yeksane bi şeş komkirinî çendî du. Paşînkê şeş komkirinî du dî bide sê êm yeksane peşt. Dabeşî sê bikên her du la yan jî lêkdanî êk li ser sê bikên hemiyê dê bo min çi derkevî dî bide êm yeksane heşt li ser sê. Ev e bihayê êm me ê naderê heker Ev her sê xale bikevine ser êk rastehêl.